Destpêka lêvegera siyasî hatî damezrandin, me çend daxwaz wek ENKSê ji TEV-DEMê kir ji bo cîbicî bikin. Ew daxwazanan di baweriya me de ji ruhê îtîfaqa Dihokê ne wek leşkeriya neçar e, wek berdana girtê siyasî ye, gelek umûr hene. Di pêşiya wan de jî ev hilbijartinê ku îlan kirine wê vê hilbijartinê bînin a belediyata. Me ji wan re got van hilbijartina li paş xin ji ber di nesê rêkeftina Dihokê de ye ku em ê bi şeraketî di vê îdarê de cihê xwe bibînin heta em bi hev re hilbijartina li dar xînin. Di nesê îtîfaq bide ye û hilbijartina bi vî rengî rêkeftina Dihokê têk dibe. Me xwest vegerin vê rêkeftina han û van hilbijartina li paş xînin. Zêdî carekê me ji wan a xwest me'elesef mexabin daxwazê ENKSê paş guh xistin û ti ehemiyet nedane. Heta aniha 13 mehê wê van hilbijartina cîbicî bikin. Em wek ENKSê di civîna dawî de dîs me ji wan xwest ku van hilbijartina li paş xin, tevî wilo li paş nexistine îro me şandek hazir kiriye wê her TEV-DEMê bibîne wê hêvî bike ji wan ku dîse van hilbijartina li paş xe ji ber ku li paş nexe em dibînin mutenaqid bi nesê îtîfaqa Dihokê re û yekrêziya Kurdî cîbicî nake. Em hêvî dikin vê daxwaza ku îro em ji wan bikin bi cî bikin û bi mesûliyet lê binerin.